Ji pîroztirîn cihê Êzidiyan Lalişa Nûranî silav li hawe bin bînerê Badînan û bernamê Stûnamiraze. Eva mû geştine xelekeke dî ji bernamê Stûnamiraze ku bernamekî taybet bi Êzidiya wê girêda ye. Bînerê je diyar e ku çend rojekê dimayîn ku Êzidî dê ser rojiyan bo Xwedayê mezin girin û roja çarê jî dê bite cejn. Her sal li vî demî xêrxwazên Êzidiyan, dewlemendên Êzidiyan her kesanekî bivêtin. Destê harîkariyê digehînte wan kesan, wan xêzanên aware bit, di nava kavila de bit, di her ciyekî bêserûber de bitin an ku her kesanekî jiyana wan yê nexweş bitin, destê harîkariyê digehte wan. Îsal Işik mêvanekî zor berêz hatiye Herêma Kurdistanê ye. Kovşek gelek caran xêr kirîne lê heta niha navî wekû kesanê dî ew ê xêra dikin nehatiye diyarkirine. Her li pêwan zayîne ku heta niha 200 milyon dînar xerc kiriye li xelkê Şingalê. Ew jî Şêx Selah. Şêx tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraze. Xêrem bî spas mamnûn. Şêx wekû diyar ku bêjîn çend rojekê dimayîn rojê êzî ne ku êzî giştî dê sê rojan bo Xwedayê mezin kirin û roja çarê jî cejn e. Her sal vî demî gelek kesanên dewlemend tê wekî te yanî xêrat dikin û destê harîkariyê digehîne van kesan. Mixabin heke bêjîn di îsala de du me du kes ji dest dan yanî bi rastî jî cihekî xemê ku îro em bêjîn birayê Beşîr Koriye û Şêx Paşa. Du kesan bûn ku her sal vî demî ewan gelek harîkarî û xêr digihande xelkê. Îsala bêjîn ew her du ne têrke dane. Rehma Xwedê li wan bitin. Şêx Selah ekan ewil behs bikin Şêx Selah kî ye? Navê min Şêx Selah e. Ez li gundê Gohbel ji dayik bûyî Ez li Sinûnê mezin bûyî Sala 2000 ez çûma Elmanya û piştî îbade bi serê Şingalê de hatî û ew te'da û te'deka mezin li me Êzidiya hemû ka de me Êzidiya hemû ka hat û em hemû pê êşiyan û heta dinya em wê rojê ji bîra nakin. Ez ke weke Şêx Selah kurê Şêx Melo min rabû tiştê min pê karî min arî belengaza kir û min arî feqîra kir her li wî wextî de û heta niha. Belê Şêx yanî me bînî ku ev karê te kirî tu dibêjî heta diyar e şek yanî gelek cara xelkê ser te nivîsê lê ne wî astê ku tu bê belavkirin yanî ku tu bê diyarkirin law. Bîrna te boçî te ev kare kir yanî aye ji ber ku miletê te êzî keftiye arîşa de ye û keftiye nexweşiyê de ye? Ekîd yanî me dît gelek belengaz heyne, gelek xelkê telefona me dikir, em jî binimalek li şayê Şingalê ne, feqîr û belengaz li me digeriyan. Li pêşê de me alîkarî bi wan re dikir, min qebûl nedikir kitek me bisewirîne yan jî kitek vîdeoyekî çêke yan jî yek Min girtî navê me li derekê bînî me dî min digot me digot xêrekê bike û berde bavê de yanî xêr ne metha. Ji ber vî tiştî me dî xwe winda dikir yanî me me xêr çandin me got wa da kê bidine wî. Belê yanî ve şeş sala bidir yanî dizanîn ku te xizmetek hera baş e kirî bo miletê xwe yanî di destê herîkariyê gihandî hikûmet pêşê de jî hediye kirin nêzîkî 200 milyonî te yê te wez'a kirî ser xelkê. Dîtina te boçî te xwe veşart yanî aya ji ber ku te tiştê gotî yanî her kesanekî xêrekê biketin divêt ew xêret nîvekayî Xwedê da bitin çawa bitin yanî. Rastî cewamêrekî ez şeceandim ku ez min girtî vê xêra ez ez dikim ez diyar bikim. Ji ber ku ku me divêt gelek xelkî dî jî çavil te bike arî feqîr û jarê dixwe bike. Ji ber wê ke jî wextê li çardehî heşt ez hatîme Şingalê, li çardehî heşt ez hatîme Şingalê îsal û li panzdehî heşt min bîr anîna Koço bîr anî. Hingê min qebûl kir ku televîzyon bên û lîqayê min re bikin ka ez çi dikim û ji ber çi tiştî ez vî yanî vî xêr û xêratê dikim. Ekîd însanekî xêrekê ji xwe re bike li ba Xwedê bi tune naçê û înşallah em ê her li ser karê xwe berdewam bin. Şêx gelek cara hindek kesan xêrat dikin ewan hedefekî heye. Yanî divên xwe bigihîne tiştekî yanî mansibekî tiştekî Şêx Selah hedefê wî çi ye ji vê xêrata? Hedefê min bes însanetî ye. Em bi rastî Camêrê Bişîr Koriya jî û Şêx Paşa jî û gelek xêrxwazî dî nêv Êzidya de heyne ew her dokê çûyîn rehma Xwedê li wan bê. Em bi wan her do şexsa gelekî îşan û tetîreke mezin li me hate kirin. Ez hêvî dikim şebabêt êzdiya destê xwe bigine yek û do û ew pêk re bisekinin û ew arî yek û do bikin û ew xilmeta miletê xwe bikin û çavê wan ne li kitekî dî be, ew bi xwe arî xwe bikin. Heke wan destê xwe da yek û wan arî yek û do kir, ekîd wê pêş diçin. Şêx, me di nav êzdiya de gelek dewlemendê heyîn. Bi rastî jî gelekê zengîn me yê heyîn, gelekê dibêjîn halê wan gelekî baş e, yanî dikarin destê harîkariyê bigihînin. Lê mixabin ev çendîn sal yanî nêzîkî şeş sala heft keftiya sala heftê de ser wê cînosayda ser êziyan de hatî çend kesek têne diyarkirin. Mîna navê te rehmetiye Beşîr e, Şêx Paş e, Kerîm Aso nizam yanî tiştekî kêm in. Ew kesanê dî bîna te boçî xwe nadene pêşiyê û destê harîkariyê nagihîne êziya ew miletê xwe her miletê xwe. Hinek însan mal heye bes dil nîne bidê. Însanê mal hebê lazim dil jî hebê bidê. Heke dil hebê, heke dilê wî ser xwişk û birayê xwe û êxtîm û û sêwî û nexweşekî wî hebê. Ez ê meteleke kiçkok li ser vî tiştî re bêjim berî sê çar roja jinkekê telefona min kir ke reqma min ji kê dirê yanî wî xêrxwazekî dabûyê tê. Telefona min kir got şêx ez û keçikeke ez û keça xwe hişk bi tinê il heykelekî ne heykelekî ne ne şariya. Yanî hel maqûl e çend aîla wê hemû li destê DAIŞ de yanî êd kuştî û êd windayî û êd nedîtî. Hel maqûl e çar şebabê êzdiyan nikaribin çin heqê kehreba wê keçikê bidin? Yanî heqê şîva heq keça wê ye keçikok ji ber şîvê digiriya şîv nebû bixwê. Mal elma di nav mintaqeke êzdiya de, di nav êzdiya xwe de. Şariya bû. Belê. Û yanî ez bi çend şexsa ve bi çend ciwamêrî dît min girtî ji van xelkê me layfa çê dikin em çûn min nehêla layfekî û tiştekî çê bikin ji ber keçeke me êzidiya bû tiştê ji me hatî jî me arî kirê û em li ser şixulê xwe herimê berdewam jî bin. Bilê Şêx çê bi tu nav kampa de ji geriya bî yanî halê gelekî nexweş e yanî te ew çawa dîtin halê wan niho wez'ê wan çawa ne piştî borîna şeş sala ser vê cînûsaîdê? Bi xwedê haliyan teqrîben nêzîka nêzîka 700 malî belengazî î mihtacî mihtac xas li kampa Serdeştê li Çiyayê Şingalê yanî gelek aîle li wir de heyne bihartkî eve rojî hatin heqê kêlok bacan li mala wan de nîne. Heqê çar çiklêta ku bikirin ji rojiya xwe ji îda xwe re nîne li ba wan. Û ez gelek halatê dî jî heyne weke nexweşa nikarin çine ba textora. Nexweşin ev bijîn xwişkê me ji destê DAIŞ rizgar dibin yanî ew şik pêtî vî harîkariyê ne pale bin nexweşin yanî me hin gelek mixabin nav kampa de. Heke niha ez bêjime te li xilala eva çar roja de nêzîka çêl 50 talibî êzidiya telefona min kiriye û dama arîkariyê yanî talba arîkariyê ji min kiriye îro berî wextê zibrê de dihatim da ez bême vê derê cihê miqabelê talibekî telefona min kir got şêx got ke te arî min nekir Got lazim ez medresa xwe betal kim şixulekî bikim. Û bi rastî ev xisareke mezin e ji me re. Yani bi rastî jî wekî te gotî xesare de ke talibê to ji destê me derkevin û yanî sera çûne sera malê dinyayê yanî çi bi tiştekî bêxêr bitin ew dikare medresa xwe xirê bete serî şik sera. Ekîd e yanî talibekî şehadeke a min girtî talibekî xurt bi li medresa xwe de û nikaribe medresa xwe kem li bike ji ber madê ev xisareke geleke mezin e ji me re. Şêx bêjîn niha li vê derkê li Kurdistanê gelek nexweş me yê heyîn, taleba me yê heyîn, naciyat me yê heyîn. Yanî mihtacî harîkarî ne. Rîsala te bo kesanê dewlemend çi ye ew ê êzdî taybet? Yani bêdivê îro ku ew çî bikin yani. Naciat li pêşiya hemû Nehrt milê hindek kesa da bi tenê pêlin. Naciat li pêşiya hemû tiştî deyne. Lazim em berî hemû tiştî bi naciyata re bisekinin. Lê ji ber naciyat ew meseleke here muhim e li nêv me de û ev xwişk û dakê ku ji destê DAIŞ jî derketîn hatine vir ew jî ekîd her naciyat in. Bes hinek hala heyne nexweşiyê zehmet heyne. Hinek heyne halê nefsiyê heyne, hinek heyne nexweş in. Ez yekê nas dikim min gelek care alîkariya wê kir jî. Bes ji min nayê ez miletekî kam li bi rê ve bûm. Heke ji min hatiba yanî bihar dikê ez gehiştî me wê hediyê yanî yanî heke qet'ekê ji laşê me hatiba firotin ez karibim arî van xwişk û bira û êxtîm û sêwiya bikim bihar dikî belkî min kiriba jî. Belê. Şêx ev karê tu dikey tu mirtehî pê tu ça dibînî yanî tu karê her kesanekî bê dergehê te bi qotê telefona te biketin meselen bêjt esî mihtacim dema tu wî karî bo radikey cî tînî hestê te çi ye yanî tu çi Xwedê hestê min bes însanetiya. Na elhemdulillah ji Xwedê heke ez li nav geriya min navê xwe berî nuha hebû. Belê. Û. Yanî ez ji mala xwe têr im. Çavê min ne li tiştekî ye û çavê min ne li mensibekî ye û ne li tiştekî ye. Ev tişt hemû ji min re ne muhim in. Û ez li Elmanya dieyîşim û dinya xwe dê hemû zanî cinsiya Elmanya li Kurkan bide ye. Û min şoxlê xwe li wê derê heye û ez jî mirtah im û tiştekî ji min û aîla min û zarokên min jî kêm nîne. Bes Awa yanî ez vî şuxlî dikim min divê gelekî dî jî çav li me bikin vî şuxlî bikin û arî van feqîr û belengaza bikin heta rojekê Xwedê li me dikête xêr. Wekû Şêx Selah ev kesanê têne nikte yanî çî tiştî te çî bi çavê xwe dît ku tu gelek pê êciz bûyî yanî ev kesanê têne nikte telefona te dikin tiştê bo te hatiye gotin yanî çî tişt bo te nexweş bû te gudarî kirî yanî Ji aliyê nesaxiyê wan ve, ji aliyê bijîn feqîr û hejariya wan ve, yanî çî alî ve tu meselen tiştekî hat bi te ber çavê te te dît bitin yani tu tu bi xwe nexweş bûyî pê yanî. Li panzdeh heşt wextê ez çûyim bi bîranîna Koço bîranî jineke êzidî li emrê wê teqrîba 55 sal Teqrîba 55 heta bi 60 salî bû. Wextê xwe yanî xwe avîte ber lingê min got bes tu helekê ji ilaca min û textorê min re bibînî. Ekîd min nehêla, min rakir û min destê wê maç kir û min li ba xwe rûnand. Ev vî tiştî ez gelekî etirîm û heta dinyayê ez ji bîra nakim û gelek halê wisa min re çêbûne. Gelek jin telefona min dikin, li ser telefonê digirin dibêjin wellahîn heqê yanî ma xwarinê li mal de nîne. Bi tirş vê jî yanî ez ê çi bêjim? Yanî zilam bi tir vê, heke zilam bi vê neatirê, zilam bi tiştekî dî neatirê. Baş e Şêx bijîn dewrê munezamata vê çi be tê rêkxira munezamata yani dewrana vê çi be te dî bo harîkariya wan pêşiya cinosayda Êzdiyan da wekî hatîn û aware bûyîn bi sedan munezemat hatine nav Êzdiyan da lê mixabin eva du sê saleke ew munezemat neş nav kampa de derkeftîn yanî munezemek dû mabin ka nemayîne yanî yekcarî harîkarî yê dikêm bû bi Êzdiya îro ke pêtiviya Munezemat çi bikin, hikûmet çi bikin, Iraq bi Herêma Kurdistanê bi da ku destê harîkariyê bigihîn tevan. Belkû wekû te daya diyarkirin tu bi tenê nikarî miletekî bi rê ve bibeyî. Bi Xwedê em hêviyê dikin ku berî hemûkê Êzidî hemû pêk re bisekinin û arî miletê xwe bikin. Wele hêviya me ji hemû hikûmetê li dora me jî heye. Heke ji çi rê, ji çi nehiyê ve bê, ji çi terîqeyê ve bê, kî hizib jî bê, ferqa kitekî jî li ba me nîne. Em hêviyê ji hemû ka dikin. Ew jî hemû arî me bikin ku heta em bi ser lingê xwe karibin bisekinin û heta em bitir pêş de çin û heta nekî em ji vê ji vê êşa em tê de em jê derkevin. Belê Şêx, bijîn dîtina te bi misteqbelê Êziyan ko be çi te? Bi Xwedê ez ne însanekî siyasî me ez nikarim cewaba te ser vê ewê Belku tu nav miletê xwe yê digerê tu yê gudara wan dikey tiştî bo tê têne gotin Mişkilêt wan, arîşêt wan ka çi heyîne têne gotin. Dîtina te êzdî misteqbelê wan berev başiyê ve çi te yan jî berev xirabûnê ve çi te? Bi Xwedê heke êzidî pêk re bisekinin ekîd misteqbelê wan ê berî başiyê çi. Bes malasef tiştê em ê dibînin êzidî no haliyen her yekê bi rexekê de diçê û em hêviyê li ber vê li Alişa Nûranî îş hemû ka dikin ku hemû destê xwe bikine yek biratî bi xwişk û biratî Û bav û kurî pêk re bisekinin û destê xwe bikine yek û got, Rojekê ji roja em bibînin Êzidî hemû dîsa rûken li ba yek û do bisekinin û yek û do bibînin û pêk re bimeşin. Tu duê barî rojekê tu bînî Êzidî hemû yek? Înşallah. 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 Şêx ekan bîne ser alî xêrxwaziyê ve di careke dîşek bînin ku çend rojekê dimeyin bo rojiyên Êzî bêjîn ew kin. Wekû Şêx Selah te çî li ber e tu bikeyî bo xelkê xwe? Akîd weke her sal Tiştê ê gol gol li serê min de ez ê kim înşellah û li wextekî î gelekî nêzîk de û ev çend roja me dest jî pê kiriye yanî em çûne gelek empa û em çûne gelek mala û em çûn ji navê li ba me nivîsî me gelek navê ê herî belengaztirê berî jê derê xistin em çûne ba geleka jî û wecba dijî înşellah li dû tê berî berî rojê tifeqî ra dest pê bikin înşellah em çikê dest pê kin. Şer gelek caran yani dema xelkekî kesanekî wekî te tiştekî wez'et ketin yani xêrekê biketin mixabin gelek rexne tênê yani gelek neqdayî tê te kirin ku dibêjin ne bi edaletê te wez'e kirin an dê ne malê zengîn e malê feqîr e îro ku biku Şêx Selah ew kesanên gel te meselen harî te dikin tu wan harîkariya bigehînî wan tu çi dibêjî wan ku îro ke de ew bêjin dena wan kesan ew rastî pêtivî. Ne ku ev e mirovê vî ye, ev e mirovê filan kesî ye, ev ê eşîreta filanî ye. Dene wan û hindek feqîr û jar mînitin. Bi nisba min ke şêsala heta niha kitekî gazinek ji min nekiriye elhemdulillah ji Xwedê û ji Xwedê Xwedanê xwe qebûl e. Ji ber însanê bi min re însanê min re dişixulin hemû ji mala xwe têrin. Yanî kitek ewekî ê min re dişixulin hemû ji mala xwe têrin û hemû mirovê wî jî hemû têrin. Ev ji bo egerê wê çendê ez bîname madem tu dibêjî ev ji bo egerê wê çendê kûreke çû rexne li te nête girtin çû neqd nête kirin belkî xelkekî me miletê me hemû duaya bo te bikin yanî ku tu bitir bi ser bikevî bitir Xwedê leşê te xweş ketin de bitir berdewamî bideye vê harîkariyê. Ekîd ez teqrîben serê sedî 70 bilmî ya ez hemûkê bi destê xwe jî dikim yanî ez bi xwe re çim malê malê digerîm û alîkariya wan tiştê ji min hat ez didime wan. Ez vêca ez hîviyê ji van şevabê me êzîdiya dikim ev ê alîkariyê dikin. Ew jî bi serrastî vî tiştî bikin û gelek cîha te me ji gelek cîha bihîstiye gelek xelk yanî tête wezaandin û xelkê me Ewropa jî gelek dirav tête komkirin û gelek dirav ji wê derê tête vê derê. Heke ew dirav hemû bi rayê min gehişt ba bin destekî emîn. Kî însanekî emîn ba û nehdeh însanî dî emîn pê re wana, aqilê min belengaz ji cayê Şingalê heta bi kampa Hamka gelek tê de nediman. Na ji ber vê çendê min got yanî gelek rexne tê kirin. Ji ber ku gelek caran li Facebookê wan jî tê de neşir kirin. Xelkek dibêjitin ku gelek dirav ji xaric wê dêtin, ji xêrxwaza wê dêtin lê bi edalet neyate wezehkirin. Yanî her yekê dite dormandora xwe, mirovê dixwe yanî nêzîkî dixwe dite wan. Ji ber vê yekê min got yanî rexne tê kirin. Şêx, rîsala te bijîn nama te dumayî bo êzdiyan çi ye? Ku îro ka di van rojiya de çi bikin ya baş e da ku meselen gelek kes aîle nuhê li viyê ne ew şi ku wek yê dît bijîn îda xwe bigêrin ser bilindî rojê xwe bigirin ser bilindî hindek cil û berka bo zarokê xwe bigirin yanî awan ji keyfxweşî van her sê çar rojeka borînin ne bi girî borînin. Ez hêvî û ricayê berî ji hemûkê ji însanê halê wî xweş bê dikim ku ew însanê halê wî xweş xwe nedête pêşiya feqîr, ê feqîr bidête pêşiya xwe û ez hêvî û ricayê ji hemû însanê zengîn dikim ku pêk re bisekin û heçî xortê heçê karibê heke çi bê heke divê bila hezar dînar bê arî îvanê belengaz bikê. Belê Şêx eke peyva te dumahî çi ye tu çi dibêjî? Peyva min e dumahî ez dibêjim serkeftinê ji Êzidîya re. Bila destê xwe bigine yek bi xwişk û biratî û Xwedê û em li ber Lalişa Nûranî ne karê deriyekî xêrê li me hemû gavekê. Belê spas bo Şêx Selah. Hêviya me ji ew e ku îro ke em li vî cihê pîroz em ku rojekê bînin Êzidî hemû li çiya Şingarê li welat hemû yek dest bin ji bo avadenkirina mala Êzidiyan û ji ku hemû li gelek piştevaniya Êzdiyatiyê bikin û berevaniyê ji miletê xwe bikin û ji feqîr û hejar re bikin û destê xwe bikene destê êk de ku bo mafê Êzidiyan. Gelek spas bo te Şêx ku me tu bêjin teebandî Şêx tu hatiye Lalişê ku îro ke tu bûye mêvanê me. Gelek spas bo te û înşallah her demî serkeftî bî bo aliyê xêrxwaziyê û siheta te here baş bit. Ez jî spas. Memnûn. Rehmet babê te. Belê bînerê hêja li hêrkem hatiniya dima ya vê xelekê ji bernamê Stûnamiraza heta xelekeke dî mêvanekî dî li bin çavdêriya Xwedê bin.